Ji berê de dibên şêr şêr e, çi jin çi mêr e. Îro mîvanê bernama Stran û Sema hunermendeke 25 sal in ji welatê xwe dûr e û heta niha stranên dengbêjî û folklorî bi dengê xwe diafirînê. We nas kir kî ye? Ka em bi hev re ji nêzîk ve hunermenda xwe nas bikin. Belê temaşevanên hêja em gihîştin cem hunermenda xwe. Hunermenda me ji herêma Efrînê ji gundê Keferzîtê. Navê xwe Tawê ye. Tu bi xêr û xweşî hatî hunermenda Tawê bernama Stran û Sema. Ser serê min, ser çavê min, birakê min, dil xweş. Tu bernama Stran û Sema, ser serê min, ser çavê min. Spas. Tawê xan Meraqa strana ji ku ve hat te û te kengî dest pê kir? Meraqa strana ji çûkiya min de heft salî de diya wan diçûn hena bûka gundê me hena çêdikirin, bûk çêdikirin, dawet çêdikirin. Wan strana wê meraqê bi min girt û min got ez îşallah ez ê dest pê bikim strana bêjim. Tu diçû bi dêka xwe re li hena hazir dibûyî. Te çi stran guhdar dikirin li wê derê? Digotin çi? Jinik di gund de pîrekê gund mezin hebûn bi emir bûk hene dikirin hesta hevalok pê re digotin hevalok. Wexta bûkê hene dikin di mala bavkê de digotin hevalok. Min hevalok hifiz dikirin. Tu çend salî bû? Ez heft salî bûm. Maşallah. Erê. Di wê çaxê de te hevalok ji xwe re hifiz dikirin? Erê hevalok. Ezber dikirin? Erê hevalok li cem min xezîne ye. Piçûkiya xwe de min hevalok. Kes di malbetê de hebû ji karê hunerî ve nêzîk bû û te yanê te pê tesîr bû? Na, bes diya min dengê xwe gelekî xweş bû. Wênê jî yanê ger şerm bû ger çi bû neq dikir bes wê hevalok didan. Diya min hevalok digotin dengê xwe gelekî xweş bû. Wê jî li mal li cem we hewl dida ji xwe re distira lê diçûyî hena. Di mal de wexta li ber karê xwe karê xwe dikirê stran didayê yanî gelekî xweş dengê xwe xweş bû û min tim guhdarî diya xwe dikir min digot dengê diya min çiqayî xweş e û paşê ji li hena jî diya min diçû hena dikir bûk hena dikir merê xwe ne xelkê xerîb na. Te çira hena dikir ew henena wê şahîna henê li mal dibûn Lê li derve dibîn, li hewşê dibîn, konê hinekî ji me re çêra wê mijarê bike, behsa wê rûno bike. Erê, berî bi rokê diçûn li mala bavê bûkê, bûk hene dikirin, yanê xwediyê zêve diçûn li mala bavê bûkê, di hundir de rûdiniştin û bûka xwe dixemilandin, hena xwe çêdikirin, roa paşe bûka xwe derdixistin. Dêko te li wê derê beşdar dibû û digot. Erê. Te çi ji dêko xwe rakir wê çaxê? Min hevalok jê rakirin. Wek çi niha ku dikonê em tiştekî ji te guhdar bikin ji destpêkê de. Erê. Kerem ke. Lego xerîbo xerîb medin xerîbo xerîb medin. Bi şivanê gundê xwe de bi govanê gundê xwe de ger govanê gund nebirin ger şivanê gund nebirin Bi desta bigirin li ber ava û êrfîn berdin li ber ava û êrfîn berdin. Ev hevelok ji dejdêkê xwe. Erê me ji dîkê xwe rakir. Baş e. Tawê xan di wê demê de stranên Netewî gelîrî hebûn xêrê te bi turaz girt û te bi filiklor girt. Ê ew kete stiyê min û min kir hezin tê heye. Wexta diya min hev strane gotî diya min hate mal dagirî. Min got çima halên te di dagirî? Got ez xerîb im min ser xerîbiyê got. Û ji wir de kete dilê min. Û bûkê jî medin xerîba. Dibê qîza medin xerîba. Yanê xerîba xerîb medin. Keçika medine xerîba. Bi şivanê gund in. Ger bi şivanê gund nebirin bi gavan din. Bi gavan nebirin bi desta bigirin li ber ava êrfîn berdin. Rast e. Saet xweş. Yê te jî. Wekî din te gul kê dino? Min guhdarî Nemir Rehmetê Cemîl Horo, Rehmetê Elî Tico. Çûne ser dilovaniya xwe hezar rehme li wan bi nav defterek bûn kitabek bûn nav me de. Dilovaniya Xwedê li wan be. Sax bê. Û Eyşe Şan, Gulbihar. Min ê pir pir min digot eke Efrînî eke tiştê Efrîn tiştê kultura xwe Efrînî rak. Wê çaxê kê di mal de gulva stranandina we kasêt danîn wê demê de yanî misecele hebûn? Na kasêt hebûn pîkab hebûn. Pîkab sêlik bû û hew sêlike bavê min hewandibû di gundê me de bavê min hewandibû bavê me meraqli bû. Bavê meraqli bû dihewand. Hêvarê jî zistan dirêj bû. Wî guhdarî dikir min tim gulê dina min digot ez bavê min digot xewke xewke sibe de tê herê mektebê tê herê şixula min xewke min orxana xwe da serê xwe û min guhdar dikir min digot bila ez xew nekim bila were guhê min. Piştî te vê stranê guhdar dikir weke te gotî hunermend Cemîl Horo û Elî Tuco û wekî din. Adîkê Rehmetê ge çar ez nizanim Eliyê Kapê heve ez stranbêjê me pir in Reşîtê Hemçîçanê Mihemedê Elkûrê Rehmetê yanê min guhdarî wan giya dikir. Ge digot bes turas e, min digot ez xwe pê ginim wê stranê. Tê niha em çi ji te guhdar bikin tiştê ku nako li tê bîra te di wê demê de te ji xwe re hefiz kiribû ezber kiribû wê demê de em çi ji te guhdar bikin? Welayî min gelek ezber kirin yanî ez bêm tu çi stran memê tu çi stranê dixwazî min ezber kiriye. Bila bi dilê te be ku em tiştekî ji te guhdar bikin kerem ke. Em ê wer memê. Nema mema dilê milyone mema dilê milyone lilyone lilyone keke dilê milyone lilyone lilyone hêne xwedê dîne dîne ne mala hersê qîzikê pêryane li xwe kirin postî kewa firîne qatî ezmanî heftane şeval mîqamê nîvî şevê xwe berdan ser cû meqamê dîlbera Reben zîna zîndan e, ketine devê qesra rengîn birca belek warê hûtan e, wexmandine bi wexma miryan e. Rakirin teve cî û nivîna avêtin tabûta şêxê pêryan e. Derxistin ji bajarî Cizîrê birin li bajarî Mexribê li Memê kirin misafir û mîvan e. Ay de wêl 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 wêla wêl wêl. Ji siltanê Kurda ra tim û tim wêl wêl oy. Hêne Memê Saetkê û didiya çavê xwe vekirin ji xewna şevane. Bal û zênê xwe dayê textikî zêrî çarlinga li kêlekê bûye misafir û mîvane. Go eceb min diye xewnik şevane ye Min dikenê dayika pîr bavikê kal herdê ku ki min da pane Me mij niva vegerî ser cû nivîna pir û poşma me Me mij niva kete du gudê gişê giran e Hay de wêl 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 a wêl wêl Ji siltanê kurdan ra tim û tim wêl wêl. Me mijniva vegerî ber lingan e, hêzal çekire ser zendikê destan e, orxan çekire ser çiftê memkan e, bal û zênê xwe dayê yek sikik eyalik jinan e, xizêmikî zêrî di poz de derketî serî xelekê lêvan e, çavêr direşikilê sibhanê kildan e. Memê dile jê bibe cotra Mûsa ne Sêvika Êzdîxanê pir kire ser çavê dîlbera reben zîna zêndan e Zînê çavê xwe vekirin ji xewna şevan e Oy go keko dilî milyon e Keko dilî milyon e dilî milyon e Keko oda Mîr Ezîna li derê han e, ji mêrî wekî te re eybik mezin e, qisûr giran e. Tu mêra bê lê werê lê yek sika bibê nîvan e. Li te se dikim daqimê te daqimê wezîr û paşan e, daqimê te ne daqimê çolik û şivanan e. Rûniştinê te ji sivên û hetanî bêvarî li ser cot û xwaliyan e. Kal kîrê te raqibe xwarî bi kuna bîzane Te şaş kiriye rê û laqê malane Te hatiye li xwenga xwe bîye misafir û mîvane Oy keko gundî me yî fesada tirsa min e ji wê tirsê xeberê bidin Hesen û Çekdîn çêlikê şêran e ê xeberê bidin Celal Cihan e ê werin serî te qut kin laşî te bavên çarşa û ziqaqan e ji navî min re eybik mezin e qusûrik pir giran e. Ê bêjin zîna zênda masa qurmîş dikê diyalî heramiyê ve bi xorta ve dikevê kop û zelqane. Ay de wêl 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 wêla wêl wêl ji siltanê kurda ra tim û tim wêl wêl. Wî memê goçê dilî milyone qametê dilî milyone dilî milyone Ne eyb e ji te re tu li min dixê şor û derbane bi min re dibê mîr memê çeleng memê alane Xarzê emel begê walmaz begê şêxê qurişyane Emrî mij hevda derê heyştane Min xitim kirî Tewrat û Qurane Qesra bavê min a mezin e li ser heft taqane Di bin re dimeşê behr û imyane Hayde wêl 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 a wêl wêl Ji siltanê kurda re tim û tim wêl wêl wî. Saet xweş, saet xweş dengê te li dinê bê mala te ava. Ji wê demê de heta naka maşallah te hev strana hîn ji xwe re hafiz kirî ezber kirî. Erê. Piştî te stran ji xwe re hafiz kirin li wê derê kî piştgiriya te bû di mal de? Yanî kî bi te re digot bistirê û zirar tune? Yanî ji ber ku ji wê demê de tu zanê heta mêr bê jî yanî ne hîn jin mêr bê çiçkî hinekî şerm hebû yanî digotin mitrib wê çaxê wê şûra hebû çiçkî eyb bûn tê de hebû digotin eyb û der û di nav eşîrê û malbatê de. Te ev sînor çû qut kir û kî bî piştgiriya te? Hişwara çetin bû tîçkî. Hane ji berê de digotin yanî eyb e bavê min jî gê keçik bûn. Kurkê xwe mezin tune bû. Û li ba bavê xwe jî ez ne keçek bûm ez xortek bûm. Ez kurkek bûm. Maşallah. A tim digot digot tu çi bikê ez ji te re semah dikim. Yanî heta heta diçû mekbezê zeytûna jî bi tenê diçû, digot mişe min re here tu xortê tu ne keçikî. Te karê malê Min korê karê malê. nav milk û dero tu tim vê re bî ji ber wê vê şirab te re kir. Wexta diçûyê nav kesaxiya xwe zeytûnê xwe jî derê xwe digot tu kanê stranekê ji bavê xwe re bidê ya Cemîl Woro ya Elî Tico min digot erê bavo. Car hebû jî wexta hew dibû dida girî jî yanî pê çetin wexta ev dergîstî bû min pê çetin bû. Yanî wek pê çetin dibû. Wexta min gotin li ba wî dikirin pê çetin dibû. Wexta tu li welêt te derbazî tu şahiya û şev bi hêrkan dibû? Ez wexta yanî deweta di hena me ne ez derbas dibûm. Li ku derê? Li gundê Xal Helebê malbetî hebûn min yanî stranê xwe digotin. Cagê deweta xalê bavê Cemîl bû. Min dî kî ji xwe re sikinîne ne stirî. Wexta min jî stirî min stira da min dî giya li min sêr kir. Çima ev distirî? Min got adî ye. Û ji wê çaxê de tim gotin ha heta wê dengê xwe xweş e çima nastirî? Û li gund jî yanî ez 17 sal 16 salî çûme te heft salî ez bûme xwedan mal. Çûçik bi emrekî temenekî çûk ez xwedan mal bûm û yanî cem xwestiya wan jî xwestiya min çîkî şerm didî yanî digot eyb e nav xelkê de strana mebêje. Berî tu mal bibê yanî tu bi dergîstî bû destgirtî bû hevjîna te yanî kulfetî te bi efrînkî em dibê. Erê ez zanim. Wê çaxê zanî te stran digotin? No. Na. Bes rokê ez wexta kitixê belkî tê bîra we jî wexta ewa kitixê çê bî. Min Newroz. Newroza kitixê wexta ge milet pir hatiyê girtin. Wê çaxê min dirûn jî dikir. Min fîstanê kesk û sûr û zer didirûtin ji gundiyê xwe gîre. Her bijî. Û paşê jî min got ez ê strana her milo derê jî. Stranek Amir Ebû Nûr min hifz kiribû, min digot ez ê ê Newrozê. Hema min çîçek jê hifz kiribû, min got ez ê herim li wir stranê xwe jî bêjim. Lê min direktorê de stran heta gihîştime cem eskerê rejîma Sûrî. Wê çaxê bezîne pêşiya direktorê yanê direktor girtin bavê min birine hepsê. Ji ber çi bavê te birin hepsê? Şofêr bû yanî ew? Na, got kê hev cilekî dirûtine, ev cilê kesk û sûr û zer. Min jî got me dirûtine. Ê got tê dakevê, bavê min jî got ez naxwazim keçika min dakeve, ez ê têkevim hepsê. Wey. Bavê min şevekê hebe, du şeva heps xew kir. Tawê Xan sedem çi bûn ku te stranên folklorîk hilbijart ji xwe re? Min tim bi tûras girt, min min dixwast jî yanî ez wê çaxê misecel tune bû. Ê bavê min bes pîka bû. Wexta misecel hebûya stranê Şivan Perwar, stranê pir strana hev di nû derketinê min kanî hew jî bidana. Wê çaxê bavê min bes hew pîkava bi, hew pîkava jî bes ê rehmetê Nemir Cemîl Horo bû, ê Eltico bû, ê va hunermendê me kevnar bûn û tesîra wan jî gelekî li me kir heznî bûn, tim hezin tê hebûn. Tim hezin. Çima em kurd tim stranên me kî heznîn û êş tê de heye? Ê ji berê paşê de em îsanî bindest in. Û me tişt ji xwe re nekiriye. Wexta me tişt ji xwe re kiribû em wê çax em nedibûn ser em tim ji milkê xelkê ne. Baş e te behsa te got me fîstan dirûtine yanê niha em bibîn vê fîstana kurmancî bi taybet ê herêma Efrînê hevte dirûtî? Hev min nedirûtî badê ez hatimê vir bes teslîhata ez dîsa dirûnê dikim ez bes teslîhata dikim. Lanê hev ez çûm Sûriyê wexta cara ewilî ez nav milet ê ji me re giya hediya çêkirin û anîn hev li yek ji xeyat ji Îska ye mala Heyderê Elî Kelo vê re dibên ez li Efrîn dîm qumaş kirîn li orta çarşiya Efrîn ji me re birîn got em dixwazin em hediyekê bitexînin yanî hev hediye ji me re kirin. Gava te li welêt çima te ti stran tomar nekirin ji xwe re yan jî te ti klîp çênekirin? Te keser kişand. Ne dibêm. Te keser kişand tê bê zehmetî tê de. Ez ne serbest bûm. Tu ne serbest bû? Na, ez ne serbest bûm. Ji ber? Ji ber malbetiyê, ji ber xelkê digotin şerm e, çima çima ê strana bêje. Ez cara yekemîn e daketim Sûriyê. Belê. Rabû ez dawetî dawetekê bûm û rehmetiyê Nemir Elî Tico li wir bû, Ridwan Dogan li wir bû rehma Xwedê lê bin û ew li wir bû Îbrahîm Xelîl. Hewlor bû. Paşê gotin em dixwazin teve me tawê bûkê heneke. Em bi hev re me bûk hene kir, me stran gotin. Rehmetî Elî Tico bi min re got, got heyf. Min got çima got te giriyê min anî. Min got xêr e xalê min te çima te wer got. Got saî min hi strana Anî ez nexweş im gotibû. Got ez se dikim, milet bi a te girt jan bêhtir got te hezin gelekî tê hebû. Te ew stran li ku derê got û hunermendê nemir Elî Tico 20? Me ew strana min bela bû cara yekemîn 2004 ez çûm ser televîzyonê. Li ku derê? Li Wuppertalê, Media TV. A, wê demê tu li Almanya bûyî? Erê, ez li Almanya bûm. Belê, te ew stran got û piştî wê tu yanî zayret tu çûyî ziyara çûyî Sûriyê. Erê piştî wê çar sal ez çûm Sûriyê û wexta çûmê Sûriyê jî milet 20 ez hatime dawetî dawetê kirim got em dixwazin tavê em dawet kin. Wê çaxê hew strane min yanî gotibû li nav milet bela bû pir ez diçûm Êrfîn pêşe min dikirin digotin ev sêdê te ye min digot Heqê ne ê min e, ê milet e. Em ê milet hene. Ka em wê stranê dîsa em kanin ji te guhdar bikin? Dirêj e, em ê hemû hinkî bêjin. Erê beşekî em kanin ji te guhdar bikin, kerem ke. Nexweş im, anê nexweş im, nexweş im, bavo nexweş im, bavo nexweş im, nexweş im. Lê anê ez ê xêre wan nabim, ji niha dat bin destê toxtira dabim û eyba reşê fedya giran e anê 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 ye. Xelkê lê dibînê cêz û bêram li qad def û diweta. Ezê û min diya heriya sar bi malê alê alê ye. Min got lo bavo lo bavo lo bavo lo bavo lo bavo we. Haqase canik û camêr bi bavê xwe re derine Helebê. Bavo ez ê xwe rokê bi te re beval kim bavo beval kim. Lê anê bavê min zemanê berê ye ez ê qormîş kim anê ez ê qormîş kim. Ez ê dakevim li pêşa xese xese xana biskinim dermanê fisfisê bikirim dima bênê pêsîrê xwe kim anê anê anê. Ez ê bêm bavo dez bi eceleke berê şev tarî dibe em kê xwe bigundgînin bavo bavo bavo. Lê anê hal bike ke'r û berxê mala bavê min tune ne ez kê çûndina cîrana bi mene kim anê bi mene kim. Ez ê bi dengekî bilind lê anê van cîrana kim. Heger lawikê aşiqî dalxece dendir dabê ez ê ji cimeta rakim. Gel derva bê bervê xwe berve mike anê anê anê. Ez ê şûşê zihêrê derxînim bi pêşe lawikê aşiqî dalxecî kim. Ez ê sîng û berê xwe bi kevrê koşa mala lawkê dalxecî re bixuşînim anê anê ye hêlê anê ez ê devê şûşe vekim lê anê vê can bi ser xwe dakim anê anê ye nexweşim nexweşim anê nexweşim yadê vê dermanim anê anê anê. Saet xweş mala te ava saet xweş saet xweş saet xweş. Pir e ew xwe nîv saet rib saet heye. Rast e dirêj e. Na te xweş gotî mala te ava bi rastî wê çaxê xelkê wê CD'ya li dema CD'ya bû xelkê pir guhdar dikir. Niha ez dibînim tembûr li vir e. Yanî tembûr ez karim hinekî li ji ber ku tembûr li kêlek min bû. Tu niha çû fêrî bi çi awayî tu fêrî li gel org ya jî keyboard ya jî tembûrê yanê tu tebeqê bigirê. Tu çû fêrî bûyî? Wana hebûn yanê îsanê wekê te Camêrê wekî te dilxweş bi min re yan yardimiya min dikirin û lê pireka jî mixabin hesûdbûn dikirin. Min teng tebeqa digirt jî wan ji min re şaştin dikirin yanê bes yanê miletê me ji hev de diqhere tu bixwazî nexwazî. Yanê dixwastin tu pêş nekevî ya tebeqa şoş didan te te dibê. Yanê meselen were Reşîd Etmanî destê wî sax bin. Û îsanekî pir jî hat yanê ez gelek spasiya xwe ji wî re dikim. Wînî digot xaltîkê bêje zirar tune çi dibê çi bêje te a dilê xwe de bêje ez ji te re lê didim. Mesela Mistefa Kleine, Mistefayê Çûk wî jî ew jî îsanek yanê wî jî yanê tesîrê ji me re nekiriye ti cara. Tim dibê xaltîkê dengê te gelekî xweş e em dixwazin nav me de bê yanê. Kî tembîr hewandî cema mal? Ê zatî zatî hew hewe di dilê min de ma, min got ez ê ji va qeresê vî tiştî re min telefona Qêdir kir ji Tirkiyê, min got Qadir ez di tembûra dixwazim. Got çima di diya ne yekê. Xweş e, xêr di Qadir can. Ez jî ji te pirs kim, xêr di diya. Min got ez temenekî çûk fêre strana bûm, gerek ez fêre tembûrê jî bibûma. Bijî wela. Erê. Û ji wê şon de keçika torîna min, keçika lawkê min hew jî heft salî bû, ew pênc salî bûn fêra strana bû. Pênc salî. Baş e Tawê Xan tê li vê derê beşdarî tu şev pêrkên hunerî bûye li gel hunermendên din re? Erê. Tu ku derê? Ez teve televîzyonê Medya TV ez gelek cara beşdar bûm û pir jî ji min xwestin car her bûye ji neboş bûm jî yanê xalîva min dîştin. Cara yekê te çûyî û derê ewa ji bo te cara yekê bû? 2004 cara yekemîn ez çûm. 2004. Paşê hêdima her mehê cagê her di sê hefta cagê tim gazî min dikirin digot were şahî îşev şev bêrke. Tawê Xan, berhema te yekê çi bû? Berhema min yekê wexta Efrînê dest heva Efrînê bû, dagirkera Efrînê bû. Milet pir jî berê bi min re digotin, digotin çima tu klîbeke xwe dernaxê, ji te re nifûsek be. Bila ê bi te hebe, dengê te hebe, bi navê te hebe. Ê min got milet gî dibê yek bi yekê re bê kumê te ne li serî te bê destê xwe bavî serê xwe. Min got ez ê strana xwe jî bêjim. Min strana xwe yekemîn min li ser Efrînê, klîba xwe yekî li ser Efrînê got. Gotin û awaz? A Mamoste Perîşan. Baş e. Temaşevanên hêja kam bi hev re vê klîpê guhdar bikin û temaşe bikin ji dengê hunermenda Tawê. Efrîna me kibar e, bûka me bi hêzar e, demsala me bihar e, qalê serê neyar e. Efrîna me kibar e, bûka me bi hêzar e, demsala me bihar e, qalê serê neyar e. Kewê guzel dixwîne, digîne me mizgîne. Kewê guzel dixwîne, digîne me mizgîne. Tavê rûyê bi sibê, şewqê dide Efrînê. Tavê rûyê bi sibê, şewqê dide Efrînê. Delala Efrîna min, warê bav û kalê min, hest û rûmetê me ye, em ê ji derxin dijmin. Delala Efrîna min, warê bav û kalê min, hest û rûmetê me ye, em ê ji derxin dijmin. Gewê guzel dixwîne, digîne me mizgînê. Gewê guzel dixwîne, digîne me mizgînê. Tavê rûyê bi sibê, şewqê dide Efrînê. Tavê rûyê bi sibê, şewqê dide Efrînê. Ti plan te di rê pêş de hene ku te tiştekî hazir bikê, tê çi stranê hazir bikê di demê pêş de? Strana min yek caize teve grûpê me çêkiriye. Em dew du hunermend in. Ev jî Şeyban jî teve me ye. Yanê em pir in dew didin. Xunav Seîde jî em pev re ne. Ê ez hazir e. Bes em te klîp çêkin. Me deng da xistiye geh wazirekî caiz e bes klîp maye. Ewa karekî hevbeş e. Erê. Ez dixwazim taybet ji bo hunermenda tawê, hunermenda tawê çi hazir dike? Yek din min hazir kiriye hew jî hazir e bes maye min stran cem min hifz kiriye xelas bûye bes maye ez deng daxim û ez klîp çêkim. Min jî got bila çiçkî dinê xweş bibe. Û wexta gul û çîçeka be, yanî min li ser vîniyê çêkiriye gul û çîçeka, ez ê wê hew di rêkê de ye, ew stran e. Tawê xwe di folklor de bêtir dibînê lê di stranên gelêrî. Welahî ez folklor gelekî xwe dibînim. Yanî ez dibêjim ge çiqas mewal dirêj be jî li cem min ne ti tişt e. Bes hevê nas çêkim çiqa bê yanî mamoste ke stranekê bi min de çiqa ji min re dirêj ke sê ro ne yanî sê ro gerek di mejiyê min keve. Û yaziya min tune ye vê yazi ez ber dikim. Li gor nirîna te rola jinê di warê hunerê de gelo tu dibînî cigirtî yan na? Ez dibînim. Ez dibînim cigirtî ye. Gorî dema berê û niha cigirtî ye. Yanî maşallah gelek hunermendê me pîrek derketine, tiştê xweş dibêjin. Sey hinek cîlê niha hene niha folklor wekî min jî dibêjin. Ne guhdarî keçikekê dikim li Şehbayê, Xwedê wê bêle. Ez dibêm serkeftin jê re. Tu kêfxweş dibê gava ku keçikek ev nefşên ne stranên folklor dibê. Erê tabî ez kêfxweş dibim. Tu rojên xwe rojane li kêlek hunera xwe tu çû derbas dikî? Ev dirûnê derbas dikim. Karê min dirûn e, xeyatî ye. Terzî. Terzî. Di mal de? Erê zibûnê min hene ez jê re temam ew dikim. Baş e. Ev karê te tu di mal de dike. Lê ku gava ku yanê tatîl çêdibe kar namîne. Wek tu zanê niha li Ewropa şemî û yekşemê em li mal dimînin. Tu rojên xwe li ku derê derbas dikî, di derê ka? Wala ez derim mezraê. Teve bavê zarok û ez derim qiçikê min hene. Xwedê we bêle wan jî bêle. Berke sê qiçikê min her sê zewicî ne her yekî sê qiçik xwe hene. Ev wan re mijûl dibim. Ez niha korona jî ez ez û bavê Cemîl derim mezraê. Hew karê xwe dike ez jî muzîka xwe gulê dinim. Çi nirîna te her û rû xweş çekirî em herin bi hev re em herin û derê. Ser serê min ser çavê min ez jî Te çi çandî çi heye li cem te tu rûyê xwe çû derbas dike. Ê niha ez çi qas te re bêjim jî dibê hewa dûr e wexta nêzîk e em ê herin û bibînin. Belê temaşevanên hêja li gel me bimînin ez û hunermenda Tawê Xan bi hev re herin zeviyê wê bibînin çi heye û çi tune ye li wê derê em ê programa xwe bi dawî bînin. Li gel me bin. Zeviyê we li vê derê ji mol ve pir ne dûr e. Sê kîlometre. Baş e. Sê kîlometre. Yani her carê ku korî te nabînî etlê namîne te tê Ez îkindî şixul ber didim ez têm viderê. Wextê mêvan name tên wekî te bi qedir qîmet. Dîsa ez teklife vir dikim. Ez divêm werin xêr me min mol derûdin zevî xweş e mezra xweş. Qezê min jî heye. Tên ji xwe re kêfxweşî dibin. Te mecbûr e rû bi rû werê mana tu berxekê xwe mîrê xwe mecbûr e na. Na cihê xwe heye ne mecbûr e. Lanî bi xwe dikevine cihê xwe cihê xwe heye ne mecbûr e ez werim yanî ez konim natêm jî. Ê paşê ka em dokevin saet xweş. Ê te jî. Baş e. Saet xweş mala te ava. Sax bê. Kerem. Derbas. Saet xweş. Min got makîne li vi derê alimî fêr bû lê berê li welêt te got min di bavkê xwe re karê gund û direktor der hebû te li mal li gund tişt dojû direktor yan jî motor. Bavê min wexta diçê nav erdê xwe nav zîtûnê xwe min re digot digot yewaş yewaş wexta dermîn lêxin derdikir digot baş wiştî em jî lêxin bes wekî din min rêka de nedojit wextê ez gihîştime Ewropa Berê giya piskilêt ajot paşê min got piskilêt çetin ez mot şadê makînê derxim. Her bijî ji te re. Sağ. Baş te ev dornê ez dibînim te dorê çi çandine? Hevene xox e û hevê din jî kerezê zer in. Hev kerezê zer in ê din jî hermût in û sêv in. Tawê Xan 25 sal li vir ne. Ev dorna we bi xwe çandin? Na. Ê dewlet, ê dewletê ne. Berê tê de Erê, ê berê tê. We dorên zeytûnê ji xwe re çandin? Min çandiye bes hên hişîn nebiye. Min çandiye hên yanê şax nedaye. Kerem ke. Çû rind bû bes îsal. Kerem ke. Merhaba. Bavê Cemîl çû halê te? Saet xweş Xwedê ji te razî bê. Mala te ava saet xweş Xwedê ji te razî bê. Kerem kir. Tayê xan gava ku derin şev bihêrkan û yan jî li daweta te jê aciz nabe te yanî te jî vê re alîkar e. Wallahî Rastî bibe. Ram xêra aciz bibim bilaks yanî kêfî mera tê mera yani dere mesela dawetê camê re yanî kêfekî xweş û sehbet û û em bêjin heta ku ne em xwe dera nêlin yanî. Bavê Cemîl Tawê Xan ji Kefarzîtê tu ji ku derê ye? Em eslî me ji qesta cindo ye. Bes zû de hên motina kifrîzitê. Li derê jî me zîtûn, mal û wir em hone. Bes qesta cindo em mezin nebûm yanê. Gava wextê wîn tên vi derê yanê wîn wek Kurdên çayê kurmênc in, şirûsta çayê kurmênc û xezaya çayê kurmênc tu zanê pir xweş e. Wextê wîn jî ku tên vi derê wîn çi tînin bîra xwe, çi tê bîra we? Ey wellahî hîro tu çiçkî derengî jî hatî. Yanî ke tu zû bata jî ez nanê sêlê jî çêdikim li vi derê. Maşallah. Nanê sêlê ez çêdikim. Meselen ge şîvê giran bin kutayî, sarme, dolme, kuftik li vi derê ez çêdikim. Û em li vi derê jî meselen mêvanê me tên kêfxweş dibin. Em wexta xwe dema xwe li vir derbas dikin û sehbetekê xwe. Ê wela me zanîbû ka em ê vê vê bergramê bisekinînin em ê carek din werin ji ber ku nanê sêlê û tiştê xweş li vi derê heye. Tiştê tiştê ku di Efrîn de dibû li vi derê heye. Maşallah saet xweş mala we ava. Sax bê ba zilmê kunci. Yani her tiştekî ez li vir çê dikim lê dinê hên xweş bibe. Hên xweş be hên xweştir e. Baş e ji ber ku em hana Bavê Cemîl jî bi te re ye û em gihîştin zeviyê te jî me dît bi rastî tiştekî pir xweş we çêkirî ji xwe re. Em ê programa xwe li vê derê li gel te bi dawî bînin. Serçavê. Strana dawiyê te çi dixwazê ji me re bibê? Dixwazî ez a Cemîl Horo a Elewî hên kesî nedabî yanî ez bawer dikim hên kesî nedaye. Elewî? Elewî. Elewiyê wela vo ecere bi min jî ecere ku em guhdar kin. Rehma Xwedê li wî be zatî. Hezar dilovaniya Xwedê. Silavê xwe dişim ji qiçkê wî jê re, qiçkê wî yek bi yek re jî hew ji hew ji wek xwişk birayê min in. Erê min golê elê elê lê dînê elê Hey lê elê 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 lê elê Hey lê elê bila rokila ta lê li ciyê nîro Lê lê elê dînê bila rokila ta Lê li ciyê nîroyê Lê lê elê dînê îro li serê min da xezeb û birîno Lê roya hîroyê Lê lê elê dînê tikê çarşon xwe bê lê herê Lawikê aşiqî dalxece Lê pilingê jîro Lê lê elê bila serê te bixe cêzo biram li qo Lê to ku zincîro Aman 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 lê elê Aman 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 lê Elewiyê Lê lê Elê dînê bila rokila da lê çûyî kindiye Lê lê Elê dînê şewat û xezeba lê hîro min dîye Lê lê Elê dînê te sirgûn kirim ji Efrîna xwe ba lê ji wî gundî Aman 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 lê Elewiyê Aman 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 lê Elewiyê Hêna ele bi dengekî van kir gola ku ez bi qurbana bila bi şewda xaniyê bavê min o la bi me qeye sokeye Lo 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 ku ez bi qurbana bila bi şewde binyana gundê çolaqay Lo bi nîsk û nokeye. Lo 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 serê min bi qurbana şeva Nîsanê lê xist di ser re şewitî di bin re mayî Lo tamar û koke Lo lo serê min bixe bila li serê min bixe şûn bimîne Cihêz û bêram li qolo gerden û toke. Gelek spas Tawê Xan, gelek spas deng li dinê bê, spasiya te dikim. Gote ev derfet da me, em bîn nîvanê te te jî bernama me dewlemendtir kir, em pir kêfxweş bûn, destê me ji te naqatê lê da wexta me bi dawî hat. Bavê Cemîl, saeta te jî xweş, mala te ava. Ehlen we sehlen, ser çav. Saxbê Xwedê ji te razî bê. Temaşevanên hêja heta xelekeke din û heftakî din li benda me bin. Temaşevanên hêja, ev dem û hemû demên we baş bin. Îro bi bernamaya Stran û Sema hunermendek dengxweş û muzîkjen mîvanê me ye. Ka li gel me bin, em ê herin cem hunermendê xwe yê ji Amûdê û wî ji nêzîk ve nas bikin. Em gihîştin cem hunermendê xwe, hunermendê me bi nav û deng ka Ji me re behsa ji ber ku me ji çûkiya xwe de guhdar dikir tembûr û dirbek tenê bû. Strana yekê tê bîra te. Hestên te çi bûn gava ku sê bajarên me yê Rojavayê hatin dagirkirin? Baş e, te digot ez stran û tembûrê dixim di wê demê de.